جزیری دەبێژە چێ؟ صباح الخەیری خانا من، شاهێ شێرین زەبانێ من، دووی ڕوح و ڕەوانێ من، ببت قوربانتە جانێ من. تعالى الله تعالى الله چ داتیت و چ وێ شێرین سیفاتێت و نەوەک قەند و نەباتێت و یەقین ڕوح و حەیاتێت و حەیات و ڕاحەتا جانم. صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا چاوان ببینم بەژن و بالایێ. صباح الخەیری مەستا من، لەتیفا جام بەدەستا من، خومار و مەی پەرستا من، دووی مەقسوود و قەستا من. ji مەقسوودان دووی بەس من، ببن سەر چەرخی ئەتڵەس من، ji غەیری te نەبێت کەس من، bi reştûzên muqewwes min. Di benda zülf و çewkanım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çava bibînim bejn û balayê. Ji wê zülfê ji wê bendê, reha bim lê ji pêwendê, siyah çeşmê spî zendê, te suhtum şubhetê findê. Şubhê şemع û şemalım ez, ji ber hubba te lalim ez, daîfim wek hilâlim ez, صفت گویین دنالم ez. Bi bulbul re bi efğanım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Bi bulbul re şev û rojê, li ser wê terh û bişkojê, enî mahî şefeq rojê, te suhtum şubhetê dojê. Godûrim ez ji wê horê, tenê carek li ser sûrê, ji wadiyê eymena torê, tecella kir di nîv nûrê. Ji wê suhtî dil û canım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Ji husna wê tecellayê, yedî beyda û balayê, çi wesfan bêm xeber nayê, û lê dil cezbeyê dayê. Nehişyarım ji wê berqê, ji zer tacî li ser ferqê, sibê de heta şerqê, belê naêximê ferqê. Ji ber eşqê, ji derbê eşqê nalanım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Zerîfê nazikê şengê, sifet horî perî rengê, bi rojê re tu hevdengê, du reştûzên siyah yengê. Kişandin lê newek caran, xedengên qewsîn û baran, ji rengê şûr û mûkaran, reşandin sîne wek baran. Ji wê derbê pir êşanım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Veke carek xet û xalan, li ser wan mesned û palan, bixûne li me ebdalan, bibînin îd û sersalan. İcazet dê me destûrê, perî rengê sîfet horê, ji nîva zulmet û nûrê, perî rengê sîfet horê. Ji nîva zulmet û nûrê, binôşim mey di ferfûrê, ji dil talanî xalanım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Ji şehkasa goqerqeftê, meya nûrîn muşerref tê, nîşanek dilberê keftê, ji bo min her seher xeftê. Ji wê camê dinôşim ez, seher lewney li hoşim ez, ji amê lê dipûşim ez, bi can her lê dikûşim ez. Goğalib mest û sekranım, صباح الخەیری یا خانم، وەرە بیناهیا çavan bibînim bejn û balayê. Were pêşber melayê xwe, şehîd û mubtelayê xwe, bi şefqet ke lîqayê xwe,
ملات نمره بدای خواه مسیحای لبیماران کسین گستی درشماران شهید شور و موکاران گری آن بانج نوباران لديدارا تحيرانم صباح الخير يا خانم ورا بينا هي چاوان ببي باشی رو بکرنا گوتنا خانا من شاها من میرا من ملکا من زبان سر زمان دبیش زمان كيف قوتن روان گیان روح كبات بيت چزاتي تو چه خوشكتو قند چیه رنگك شكره تيد بيو قند ونباتي مستامن سرخوشامن مي پرست چیه مي پرست قلكيج مي حزدك عربي جربين عابد الخمر برشتوزن سر ابروات بيج ابروه ياري ورو توجبون ورشبون چرخ فلك قبة الفلك فارس الفيا بداري بك تديد بي أطلس من چد بيجي أنا تشيلو بكرني بيتر زي بيجم أطلس عزماني بيستيرك عزمان آيه أو عزمان بيستيرك ستيرك ليتني جبو هاي تجي هبو داوية سكارم لهالبس ذكرم تي خوشك ناس بك قباد بيجي جي مقصودان توي بس من ببن بر چرخي أطلس من يعني دبيك كسيك تي خوستن تي شمر كرك يعني أزوي عزماني أطلس ناخوازم أو عزماني إيجي عزمانة قلكي أو جي مزنة بيس ديركن دبينا استدخوازم إجا تي قلتن كا سيدات شلو ناس كري ديمك علوميوي زانستاوي هبول سربان هوا بند قيد فند شيء ونزانن موميا گوين شيء گوين طيركك فرند بكردي فرندك بشليل سردارا دناله دقري يعني وقت بيجي كوسكوزا وي بشليتي أفغانم يعني باندكن ترح شيء شاغي نوهاتي نرمن بشكوش قلاهين ونبوين بشكوش أم تيت أنا جانا باناد بيجن إيجي جمع أم بين بشكوف يعني بشكوك هنا بيجن تيت أو بخوا وقلا نذكرين أبجي بشكوش قلا نذكرية ماهي سر هيفيد بيجي شفق تيريجي روكين دوج جهنمية جوادية أيمني طوري سر چد بيجي جوادية أيمني طوري قواقع شخو خديت قرآن بيجي قواقع من الوادي الأيمن قواقع شلو خدي بانكر موسى سيدنا موسى بأسفازم ستبينم يا خدا السر وياد بيجي صهتي يعني شوطة بالا يلبب أمجي بيجن بجنو بالا فلان كس يا فلان كسي شو خوشك بالا بجنة جذبة دينبونة أنا أزهينات شيرو بكرنا بوتن آدم شنگي لطيفة پری تيجي پری حورية پری بخوا قلنا كردي حورية هفدنجي يعني بناف ودنجي قلت بناف ودنجي درش توزن ما قول سر بروار بيش بروي ياري سياه ينجي يعني تيريجن يعني تيرين رش شلو سياه ينج بخوا ينگ چیه؟ ينگ دارك بو أو داريات تير جي تشيد بو تير إجا قوات بي سياه ينگي
أو لسر أبروان دبيجي. سياه قوتنك فارسي بري مدقو تركية لنا فارسي. خدنك أوجي تيري خدنك تيري. قوسين نوباران قوس كبانه نوباران نو. موكار أنا تسر موكار أدبيج موكار چي موكار هسنك خورته بي تخت جيد كرن جيد قوتن موكار جبير مكن هسنك خورته بي تخت جيد كرن. سينا قواد بي سينا بو سينا كر آمان جيد تيري يعني قواد سينا يعني سينا سر سينجيد بيج سينا. بالان باليفه بالگه عبدالان هم زان عبد ابن دست عبدالان. بنوشين و خوارنه فرفوري پيالا فرفورية قرق قال لك جوا قهاش تبن سر أو پيالين فرفوري قدحي فرفوري تشكيولو سينيكي فرفوري قبض بي خالانم خال سر شاناد بيش شاه كاسا پيالا شاهي. قرقف چية أو جي جنابي ميين جنابي عراقي يبجير بين قرقف. كفتي كتي خفتي خف قلت عربي بدزيتي قباد بي لهوشم أز يعني لسر هستين من سر هستا جعامي قشتي كسين قشتي يعني خلقي عوام كسين نورمال. دبوشن أز ودشيرن دكوشن كار دكن هولدان محاولة. نمرت جبو نمرت بداية خوا بنخوشيا خوا. مسيحاي اللي بيمارن تيتولو بيجن دداويده كواد بي مسيحاي اللي بيمارن تو عيسى توك عيسى مسيح بيمارن لسر نخوشين أبيني دبيجي سر نخوشي أبيني دبيجي يعني دوك سيد المسيح شلو نخوش باش ذكرن تجي نخوشين أبيني أبين دار توان باش ذكر دي تناقل كواد بي ورا بيش بر ملايك و درش مارن لسر هردو زلفين ياريد بيجي دبي بوند وقت دو رش مارن وقت دمارا رش. أرمانج يا آمانج منزانم چی هدف. أفشي رو بكرنا دوتنا شو أزي آنها واتا معنى واتا أزي واتايا هلبستي بكشتي بيش شيرو بكرناوي. سبات بخير شاها من يا شيرين وزمان خوش أزي جاني خوا فداية تبكم وماطماي مامه جبر خوشك بوناتا دناف خوشكان ده براوشت أخلاق براوشت وأخلاق انتا يكبار تو جقند وشكر خوشكتره وتي هبونا همو جيانايا أرواح جيانايا كاور جو أس چاوين خوا جتا تير بكم كاور سرخوش ومي پرستامن تو بپيالا أفيني هر كسي سرخوش دكا تو داخوازا منه لفي جيهاني وتشتكي وتكسي جبيفيتا ناخوازم وهجر بيوان دناف تدا ودنافكو أز بكهم عزماني بلند يه أطلس يه بيستيك أزيتا هلبجيرم أز ديل وهي سيري تمام وأز ديل وهي سيري خلقي زلفي تمام ونكارم خو آزاد بكم دكاورا
ez çavên xwe ji te têr bikim. Ez ji bendên û torên xelekên Zulfa azad bûm. Lê girêdana diyarê re, ne girêdanek hesan, sehl e. Îja yan vêja yan vêga xwe batmanîn bên vêga û devera rojhilatê Qamişlo dibên vêja. Îja em jî li devera kîkan dibên îja. Îja yara çavreş û zend gewr, spî, boz te min bi agirê evînê şewitand. Çawa mûma pê ketî hêdî dihille. Laşê min zer bûye û ez ker û lal bûme û nikarim gazina bikim. Deka were çavên xwe ji te têr bikim. Bi bilbir re ez hewarê dikim li ser şaxên gulan û gulên nepişkirî û wek bilbil digirîm û wek goyîn jî digirîm li ser yarê ya wek şaxên ter yên gula û hiniya wê mîna heyv û tîrêjên rokê ne. Yê roniyê bi ser cîhanê de didin. Îja vêja te laşê min şewitand mîna agirê doj cehenneme û ji pêvî carekê jî ji mêj de min te nedîtiye. Ka were ez çavên xwe ji te têr bikim. Ka ez ê çi pesnî bidim te ji wê xuyabûna te ji ser pencera qesra te û bi destê xwe spî te silav li min kir û ez ê çi şîrovekirinê bidim wê bejna te ya dirêj. Lê cezb û lerizandin ricif. Lê cezb û lerizandina evînê hiştin zimanê min vebe û min hinek pisin dan. Yani ev tiştê melayê cizîrî hemû gotiye dibêje tenê min hindikek pesin tenê daye. Hew min hindikek pesin tenê daye. Gelek min nedaye. Lê birqandina taca serê te min gêş kir û jê ronî hat mîna roka serê sibê û ronî da rojhilatê. Îja siba te bi xêr û ka were ez çavên xwe ji te têr bikim. Tu nazik û bedew e û bejn û bala te delal e û tu wek periya ye di rengê xwe de û wek rokê ye bi nav û dengê te û herdû birhên te yê reş. Tîrên nû avêtin min û min birîn kirin wek xurtbûna şûr û ev car derba te ji her derbê xurtir e. Îja sebahul xeyrî xana min, ka were ez çavê xwe ji te têr bikim. Ka şan û kîşanên yan kêşan xep, kêşan bi kurdî kêşan xep e. Ka şan û kêşanên rûyê xwe xuya bike gava tu xwe dispêre palgeha herîr li ser textê xwe yê mîrî û doza me belengazan bike ra em bên civata te û amediya cejnên olî û netewî bibin û xweşikbûna te bibînin û çavên xwe gil bikin bi dîtina te û em meyê vexwin di wan peyalên ferfûrî de û şa bibin bi dîtina royê te yê gewr. Îja vêga siba te bi xêr û ka were ez çavên xwe ji te têr bikim. Ew peyala şahînşahî tê de meya pîroz bo evîndaran serxweş bixe. Dilber ji min re şand di dema şeveqê de û xitma wê li ser bû. Dûyîn çavên gelacan û her şeveq ez wê meyê vedixwim û
و ez matmayî mame bi vê xweşikbûnê lê ez li ser xelkê vê tiştî vedişêrim. Îja sibate bixêr xana min, ka were got ez çavê xwe ji te têr bikim. Ka wer berçavên mele yê ji te hez dike û pekrewan e di rêya evîna te de û dîtina xwe jê re bike bi xêra xwe ji bo mele nemire. Tu di ast û menzîla Mesîh de ye. Yê got nexweş sax dikir birêdana Xwedê ji ber got zilf û biskên te bi min vedane û birîndarê şûrê awirên te me. Îja sibate bixêr û ka were ez çavê xwe ji dîtina te têr bikim. Ev bixwe ev bû xeleka me û ev jî şîrovekirin bû